Birayê heval. Navê kunya min Mûsayî. Yanî bavê min Şêx Musayê, Şêx Musê Mûsayî. Heval destpêka me yanî ke mala me, mala xezûrê min jî û mala bavê min jî însanên welatparêz bûn ji berê de. Yanî em şûî jî man heval gava şûîtî xurt bû jî em şûî bûn. Em di gundê xwe de gelekî xurt bûn. Partî jî hebûn, şûî jî hebûn, şûîtî xurt bû. Yanî piştî şûîtî em çûn Şamê jî û me kar û xebat jî li wê derê kir. Şeş heft sala em man, em şûî bûn heval. Înşîqaq lê ket, Fûrat bi cîkî çû, Xalid Begda bi cîkî çû. Elmuhim ev tiştê wilo di nava şûîtiyê çêbû. Bi rastî me got îşê me nema ji hizba heye. Me got em ê terka hizba bikin, me xwe pê feqîr hiştiye heta niha me me xwe bi siyasetê girtiye. Ê em ji Şamê hatin, bavê wana ket ser sika trênê de, min tim digot, min digot îşê me nema ji hizba heye hevalno, sika trênê hizba me yî. Min got bes em feqîrtiyê şewitîn yanî me xwe bi siyasetê girtibû, me dev ji her tiştî berdabû. Ê bi Xwedê eve ca piştî wilo birê min apoçî bûn, birê min bûn apoçî. Birê min çûn Lîbya. Çûn Lîbya, yek ji wan ji Lîbya hat, kar û xebat li vê derê dikir, du carî jî celta lê xist hingî di nava milet de kar û xebat dikir. Ê hatin mala me jî, me got ya bo îşê me jê tune, bi Xwedê em îşê me ji hizba tune yî. Em nabin hizbî, ê me kir û nekir dest me bernedan. Heta hevala Salîhe, hevala Salîhe dihat mala me. Ê li mala bavê min bûn, mala bavê min apoçî xurt bûn. Hevala Salîhe dihat cem me. Ê hinkî girêdanê ca min jî wilo bi war çêbûbû, hinkî kêfa yê ji war dihat. Digot law çiqa çiqa qenc in yanî gotinê wan a, siyaseta wan a wilo dikeve dilê insana de. Yanî ev tiştaya destpêkê mer çêbû heval hêdî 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 hêdî. Ez jî ketim qenaetkê ji ber ku kêfa min gelekî siyasetê da teval. Ez nexwendevan bûm bes min hiş siyasetê dikir gelekî. Xwedê heval em tevlê bûn, Kurd em kînga tevlê bûn, em gava ku piştî Ehmed Şener hat kuştin em bi xurtî tevlî bûn. Ê bi Xwedê hevalî ca dew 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 heval hatin û çûn û hatin û xwe kirin dilê me de ya ma birakî me hebû digot digot mere newêr ji war bê merheba. Yanî xwe dikin xwîna mere de. Fêlên jî xwe kirin dilê me de xwe kirin mejiyê me de ji başbûna wan ji qencbûna wan siyaseta wan a ji gotinê wan î xweş em pir me xwe pêş xist. Me xwe pêş xist ke ez heval e nikarim ne derewa dikim. Min got Mazal got ez bûme apoçî, grûp tên mala min dirin serê çiyê divê zarê min jî herin. Ema wek însanê ku xwe pêş dixistin û zarê xwe didan alîkî na. Me ev tişt ez û Cemşîd û Adil em di malê de heval bûn. Bavê wana digot ê me şûî me. Digot îşê me ji hizba tune ye. Ê ê min digot na. Min got bera zarê me herin. Û min xwest ku qîzê min jî herin heval. Bes hema bi destê min nehatin. Yanî gava ku lawkê min berê xwe da nav hevala, bi raya min bû, bi dilê min bû û bi dilê layê min î mezin bû jî. Û Xwedê min hesabê ne xwediya kir û ne hikûmetê kir. Min ji dil û can min da ser vê riyê hevalê. Min da dû xeta serokê xwe. Du wa grûbê ku diçûn, wan şehîdê ku diçûn. Yanî em ne poşman in. Elhemdulillah û şikir heya ku lawkê min jî xwe pêş xist. Got ez ê herim. Yanî gava ku ku navê navê wî hikûmetê anî eynen şirta kir destê wî de. Got ez narim. Got ez narim eskeriyê. Her bavî na got ez ê te bidim girtin û ez ê te niza çilo bikim û tu zarok î, tu yanî tu nikarî. Got berê ez karim. Got ez karim got hegû min gilî bikin min hepsa kin me xinizê neyê berdam Xwedê zê qumbilakê bavê mala we. Erê wela. Û bi Xwedê heval dilê min bû layê min tevlê bû elhemdillah û şikir. Elhemdillah û şikir got em apoçî ne em ne qureçî ne. Em lawkê xwe ne poşman in şeref ji me re. Ne got em xwe pê paye dikin heval ne got em xwe pê paye dikin. Yanî layê min ne ji bo min tenê çûbû, ne ji bo pera çûbû. Layê min ji bo vî welatî çû, ji bo vî miletî çû. Yanî heger tim jî ez dibêjim, heger dê û bavê şehîda li xeta şehîda bimeşin, layê wan e. Ema li xeta şehîdê xwe zarokê xwe nemeşin, layê vî miletî, ji bo vî miletî çûye heval. Yanî ev bi mer çêbû. Ema em ketin nav kar dijî, me kar jî kir. Me karê xwe dikir bi şerefî, bi namûsî, alîkarî, kitêb, ez nesekinîm heval, ez nesekinîm. Heval nebû goya dê destpêkê gava ku xwe diçûn Libnanê, bi rastî ez ne li heqê bûm. Ez wî çaxî ne ne gelkî. Sala ku min got ez ê herim ez şensê min sekinî. Gava diçûn Libnanê. Ê bi Xwedê heval got he yadê di hevalê qîz hebûn cem me kar dikirin got yadê tê tu dixwaze here cem serok min got erê welleh yadê ez dixwazim ez herim cem serok. Berê jî em çûn heval em çûn şehîdan em diçûn Helebê em diçûn kû de baya ebeden mistehîl bû jî bimamayê. Ê bi Xwedê em çûn cem serokê xwe 97 bû di meha mijdarê de 27 meha mijdarê em em giyan muesker. Em çûn hevalê me giş esker bûn, bi Xwedê taştê dixwarin serê sibehê zû bû. Em giyan wir gişatin pêşiya me. Ê bi Xwedê heval yanî yek here serok bibînî çilo ya Muranî û çilo yê min. Yanî mere digot çilo merê here bibînî bi rast merê bibînî mênê nebînî merê çilo bû yanî. Yek here cem serokekî ezîm here bi dest here wê derê wî bibînî manewîyatin bilind bûn heval bilind bûn bilind bûn. Me got gelo rast e em ê bibînin serokê xwe em ne rast e. Yanî pir xweş e heval gava ku mere here cem serokê xwe moralekî bilind. Gava ku em diçûn ser nêtik em herin serokê xwe bibînin. Yanî em pir kêfxweş bûn. Me digot gelo bi ramê bibînin em nabînin. Yanî heya em diçûn wê de ev fikra me bû. Gava em çûn wê derê jî Yanî eskerê me pir bû, pir kêfa me hat, pir mebsût bû, cêşa me hebû. Gelekî moralê me gelekî gelekî bilind bû heval. Em çûn taştê wa dixwarin, dû ri taştê dan me jî me xwarin. Qey serok ji war gotibûn bere xwe hazir bikin yanî xwe rehet bikin. Yanî ne ne got û Qamişlê tenê bû heval. Gelek bûn ji heme bajara hatibûn. Ev hevalê me bavê Fener ew ê çavê wî na nuqsan. Em me bêhnikê pal da li ser cê hevala me pal da bû we'dê firavînê. Berî firavînê em rabûn kursî danîn em rûniştin gişt sef bi sef em rûniştin. Çavê me li rê bû. De serok bê û de serok bê û de serok bê me dî carkê serok ji pêşiya me derket. Hema me nema zanîbû bê me çilo bikin yanî hema em cî di giş rabûn ser xwe. Yanî wilo helecakê em girtin, em pir kêfxweş bûn. Silav me kir serokê me, hûn çawan ê, hûn rehet ên. Û hûn zanibê serok çi gotinê xweş ser jinê jî digot, ser milet gişî digot. Û diçû vî serî û dihat vî serî û ji me re diştexilî û diştexilî em ji xwe lê dinerin. Em ji xwe lê dinerin. Bavê Fener got serokê me ez dixwazim ku ez şi'rekê bavêjim ser te. Carkê di dua çû hat çû hat gotê şêrkê bavê ser min got e. Got de bêje bêje. Şi'rika vê ser me gişal çepka xist ê got me lîland ê yanî pir kêf xweş bû heval. Yanî fikra serok, dîtina serok gava me wî dît yanî ket damarê me de heval. Ket dilê me ket mejgê me. Yanî di wî çaxî de me karîba Xwe bikira esker. Eskerî wî na me karîbû. Yanî wi qeşsî ket dilê me de. Yanî me çend zarokê xwe jî bidanaya em ne poşman bûn. Ne me ji te re got iştexilî, iştexilî, iştexilî pir baş iştexilî yanî gelekî ma dûr bû we'dê firavînê. Firavîn anîn ew jî eyn wek heval hewlo wek heval sekinî. Ji piya sekinî sêlke kulo li ser hestina bû miqabil wî bû wî ji mer dixwar yanî. Ê heval ecêb e ecêb e. Piçikik nan diket ser wê sêlka wî de radiştê dixist devê xwe de. Ez çûm mitbexê jî cem hevala. Min got hevalno ka hûn çi dikin, hûn çi xwarinê çê dikin? Got ya dê rojê sê carî serok tê cem me. Tê mitbexê gepik nan li erdê bibîne pir aciz dibe. Dibê ev xwîna milet e. Çê nabe ev li erdê bimîne. Çê nabe. Yanî gotinê wî kes nikare bêje heval. Gotinê wî ecêb û xerîb e siyasetkî mezin e heval ma ez ji ku karim ji tiştê wî gişa bêjim. Yanî serokekî ezîm e û piştî wê me xwarin xwar dîs iştexilî dîs baş texilî xelas mîadê me û em em rabin. Sekinî wek ana li vê derê bisekinî yek bi yek ji me. Me destê serokê xwe girtî û em derbas bûn. Aha ev bû heval. Moralê me pir xurt bû. Yanî yek ana ku ku her serokê xwe bibînî çilo yanî. Û ji bo wilo jî girêdanê me pê re heye heya dawî. Û em çi bikin jî em ne poşman in. Û yanî wilo wilo niza êm wilo nizan ez dînikî bûm nizanim. Hema êm min dixwest zarê min giş tevlî bibînî. Dixwest zarê min giş tevlî bibînî. Yanî min dixwest keçikê min tevlî bibînî. Min digot ev serokê ezîm ji bo wî na hema em çi bikin hêja ye. Yanî kar û xebat ji me tê xwestin. Me ji me tê xwestin. Civî ji me tê xwestin. Yanî ka em ê çi bikin ji bo serokê xwe ku em fêdakê lê bikin. Yanî her tişt ji me tê xwestin heval. Ê ku piçikî karibe divê şev û roja xwe bike yek ji ber ku dijmin jî bi şev û roj diştixule. Divê em jî li hemberî wîna bişixulin. Em serokê xwe xelas kin. Em naletê li Erdogan û bînin. Em wî şermezar dikin, şermezar jî fêdê lê nake heval. Deyûz e, zalim e, pîs e. Yanî ka em ê bên çi jê re? Nizanim ê bên çi jê re. Bi qurbana serokê me bi Rebbî. Ma ka em çi bikin ya xwe? Walla tiştê ku ji me tê em nav milet diştexilin. Meşik bi go ez xerabe me ana eyim ez xerabe min nikarim. Yanî divê mere çi bike mere bike ji bo serokê xwe. Ber golê hêjayî. Xasten jin. Xasten jin divê xwedî li serokê xwe derkeve. Ji ber ku em tune nebûn. Em tune nebûn hevalê. Îro em hene, em daîra de ne, em karin meh. Ana ez nexwendem ez karim yekî mihamiyê biştexilim. Ji ber heqîqeta me yî, rastiya me yî. Xwedê heval hestê me pir bilind bû. Yanî gava ku serok derket ne min ji wer got jî. Wilo em ji nişkê dirabûn ser xwe. Yanî hestekî gelekî gelekî xweş hat ser me. Yanî neva ez ji wer bêjim yanî min dixwest ku ez jî bibime esker ez ez şer bikim. Ez zarokê xwe jî bidim kî here ez ez ne poşman bim. Yanî li dîtina vî serokî mejiyê, dilê, fikrê, damarê xwînê ne heval. Yanî em çi bikin jêrê hîn me tiştik jêr nekiriye. Min dixwest giz her tiştî jêr bikim. Her tiştî bi qeweta xwe ez bikim. Û min kiriye jî heval û min kiriye jî. Lê bi Xwedê li gorî li gorî serokê xwe, li gorî dîtina wî na me me ti gelkî ew karê wilo zêde nekiribû. Yanî divê divê şev û roja xwe mere bike yek heval heta mere li gor wî bimeşê, li gor gotinê wî na, li gor ezameta wî na. Yanî çi qeysî em bê me kiriyê, me hindik kiriye heval. Li gorî kar û xebata wî fikra wî me hindik kiriye. Ma me çi kirî ma? Yanî ev ji me tê heval, ev ji me tê. Hema di bin di bin vî konî de di bin vî konî de min min nîqaş bi yekê kir. Heval ez herim ku ber dîwara mala Kwî derê gotinê min gotinê serok in. Nîqaşa min ser partiya min e, ser şehîdê min e. Yanî ez ne wilo ez bi niga ketime ema devê min heye, devê min heye. Ez heta ji min bê ez nîqaşê bi xelkê dikim bi zanebûn. Hinik jê jî ez bi zirta dirimane. Va ji wer bêjim bêhna min teng e. Yanî ez heqekî didim wan ez nahêlim ku biştexilin. Devê xwe bera venekin. Erê. Yanî Em dikin heval. Tiştê ku ji min bê ez nasekinim xwe. Tu bêje tu nebêje. Ez rûniştina li ciya rûnim ez qala kar û xebatê dikim, ez qala serokê xwe dikim, ez qala gerîlayê xwe dikim, qala şehîdê xwe dikim. Ez narim çîrokê ber dîwara nabêjim. Civata lê rûnim ev ev e. Civata me ev gotin e. Xwedê banga min li hevala gişayî, li welatparêzayî. Bera bi rastî Divê partiyê bişuxilin. Ne bi xiyanetê lawkê min. Bera nebê wele filano dizî kirî, filano dizî kirî, filano xayintî kirî. Em dû serokê xwe ne. Em dû şehîdê xwe ne. Em dû YPK xwe û qeseda xwe ne. Gerîlayê xwe ne. Heta ku ji me bê em nedin ser riya xwar. Wele filan keso wilo kirî, filan keso wilo kirî îşê em jê tune. Divê em bikin ê ku ji dil û can Apoçî bin. Em PKKlî ne var. Ez heya bimrim yanî ew axa ku ez têkevim ê PKKlî bê. Ez serî natewînim ji dijmin re. Bi hezarê care hikûmet hatî me û min serî netewandiye valo û min karê xwe jî nesekinandiye. Ha. Em vê ji miletê xwe dixwazin bi rast û rihnî, ne bi xiyanetê di nava hevala de bin. Ne bi xiyanetê law ji bo Xwedê. Ne bi xiyanetê, ne bi xiyanetê. Ji dil û can bikin, ji ber ku em ji xwe dikin, em minetê li kesî nakin. Ana va ez nakim, ez ji xwe dikim. Yanî ez xwe diparêzim, ez mala xwe diparêzim, zarokê xwe diparêzim. Divê mere bike heval. Mere bê wela em tu xwe re nabînî, vîna bikin, vîna bikin, me çi filano ya bo qeflê pera distîne û nexemane. Fielen jî her kesê ku dijminê me bû ketî nav de îro. Her kesê ketî nav de behsî ketine, ene kesê ketine ji xwe nave navê ene kesê mesûliyatê bî dikeve dê de ez dîn dibim hevala, ez dîn dibim. Yanî her kesê xirab jî ketine nav me dixwaze ku vê partiyê ji hev bixe, vê taba serokatiyê ji hev bixe, em hêvî dikin ji evê dil û can rê nedin pîsa. Rê nedin pîsa ku di nav me de xerakirinê nekin. Yanî kesên ketine nav me de ne ku ûn ji kêfa me ketinê ji bo welatparêziyê ketinê yê. Divê çavê te lê be. Belkî ana ez ketimê nexema min e. Min çi ye? Xera dibe nabe min çi ye? Divê tu mûsir be lê. Divê hûn mûsir bin li ser van kesana. Em giş, em giş heta me mûsir bin, em nehêlin ku tiliabat di şoreşa me çêbibe heval. Gava ku em ser nesekinin, em destûrê wa bidin, xera bikin qîza min wê xera bikin. Ne divê îcarê ê ku ji dil û can tê de ha. Divê mûsir bin li ser van insana. Destê kesî bernede. Saeta we jî xweş û spasiya we dikim. Ku we bîra me bir, qurbana we û serokê we bim. Îşallah em ê bi ser kevin û em bi ser ketine wê xayîn bikevin. Wê xayîn bikevin qurban. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Serkeftin riya me be, rebî em bi ser kevin, dijmin bikeve, dijmin bikeve. Navê min Siltana Brehîm e û ez ji Elî Fero me. Ê heval li meselê rêxistinê min çawa nas kir, destpêkê hevala Salîhe hat ba me. Hevala Salîhe ew ji min bêtir nas dikin. Hat cem me ez wê çaxê min nas nedikin got hatine çê got em hatine te însanek welatparêz im em jî hatine ba te yanî qiset ji vê yê em dawa welatê xwe dikin kar û xebat ji me re divê jin divê xwe li pêş xin. Gava got wilo got ez tirsiya min nedixwest xwe nêzîkî zarên bikin min digot zarên bên girtin. Min got wele hevalo neyên ba me. Min wilo jê re got. Wele piştî ku çû layê min hat malê min got law hal hewal ev e. Got yadê hevala Salîheyê wilo yî wilo yî çilo te jê re wilo gotî. Bû sibe ew ca delîl hatibû ca delîl belkî nas dike. Ez çûm mala wêna. Ez çûm mala wêna min got bine hûn herin ku ez bi we re me paleya nîska bê pembo bê çi be ez bi we re me. Keniya got way xuyayî te Ti poşman bû. Min di riya wê rê min nas kir û ca dû rakir. Min xwe gelekî min xwe da pêş, min karê cebha kir, min jin di min kom dikirin, civîn çêdikirin, me mentîqak sax min teslîm kiribû, min alîkarî dida hevdû. Heya gi kasêtê serok hatin, min serok dî yekcar ez gelekî pêv hatim girêdan. Ê ji gotinê wî gava ku gidiştexilî wey em li kunê heta anha ka em di xew de nê hîn me tiştek fêm nekirî me nih me ji xwe re tiştek fêm kir. Îca ez bûm qorya. Ez bûm qorya çûm Şamê ez bigota ku me gelkî dabû pêş. Xwedê min di vê riyê re me ew min nas kirin. Heval zanê ça em xeyalê xwe me yanî min didît. Min digot çawa ev bi hezarê sala ev qas serok rabûnê yanî ev kar û xebat me nedîtî, ev pêşketin me nedîtî, ev serokê ezîm rabûyî ji me re ev xurtbûn çêkiriyê, ev firset dayî jinê, jin ev kar û xebatê çi wacibê bê ser piyê wê dike. Yanî min di vê riyê re min di min di vê min di vê ewê re min min xwe da pêş. Yanî îca bigota çi min zanîbû çi ji me tê xwestin ez ê bikim, çi ji min bê xwestin ez ê bikim. Neşter bê anha ka ewilî wilo bû. Malê me vekiribû ji hevala re heval hatin, carkê hatin, dido hatin, zarê min tevlê bûn, ez bi zarê xwe re tevlê bûm. Ez bi zarê xwe re tevlê bûm, ca çûn û hatina hevala gelekî li cem me çêbû. Ev îca kes ketim nav karê cebha. Me jin kom dikirin, me civîn çêdikirin, me kasêtê serokatî me ew vîdeo me dibir mala, me ji dayika re me vê dixist. Ev bû karê me ev bû. Çûna ba serokatiyê carkê min rî hevala a serkar ji bakur bû. Goyê vayê herim ba serokatiyê tê herim got wela xwezî got ez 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 lê digerim ku ez serok bibînim, çawa ez narim. Em şixulê hema şeş heft pîreka bûn û hema 20 zilam tişkî wilo hebû em çûn. Ewila wê em çûn pazdê tebaxê. Milet pir bû. Em çûn bas pazdê tebaxê serokatî derket ji me re ştexilî heya dereng ji me re ştexilî û wê şevê çû. Çû milet xwe giran kir. Destê wa jê nebû. Wele bû adinê şevê me nerê dîsa derket. Diza bê çilo diçû û çilo dihat. Wele dîsa ştexilî wilo beşişî ku adeten miletê Kurd karê we heye, şixulê we heye, tim wehîd in. Me got qey hûn têra we ji we re ştexilîn, hûn ê herin malê xuyayî hûn narin. Dîsa ştexilî gelekî ştexilî û exlebe xaseten jin, jin divê xwe li pêş xin. Yanî heta anheka karê me gelekî ji jinê tê xwestin. Li hemberî vî dijminî ev ji me tê xwestin, ev ji me tê xwestin divê jin xwe li pêş xin. Yanî gelekî ştexilî em bi ştexalî wî gelekî em kêfxweş bûn, em gelekî pêv hatin girêdan, em gelekî bi karê xwe hatin girêdan. Gi me serok dî û ev ştexalî ji me re digotin û got jin divê xwe li pêş Îca me nema mal ne mala me bû. Hew em partiyê ve hatin girêdan. Ê bi Xwedê ew wextê qala ca xwe kir nayê bîra min. Ez zanim neqilkê go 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 hevalê Hemze em dijminê hev bûn. Go em dijminê hev bûn digo bine tu negê Hemze em dijminê hevdû niha go min digo na yadê em kengî em ez bigihêm hevalê Hemze ez nagihêm ê yê. Go dû re me ew çend heval go min kom dikirin go em çûn çolê go me çûkik digirt go herekê piçikik min dawa bes ji bo xatirê bi min bên girêdan Yekitiya me çê bibe ji bo xatirê min bê girêdan. Got min digot na ez nagêm hevalê Hemze, ça ez ê bigêm hevalê Hemze? Û ev dizî got ez digiham hevalê Hemze. Berê got ez bibînim wilo wilo min digot qey ka ez ê çilo bibînim, ez ê çilo ev serokê ji ber got di di çîka de me didît min dîtibû hêbeta wî na min dîtibû min digot wilo şexsiya wî ka çilo ez ê bibînim ev serokê me yê ezîm em şiyar kirîn min e ka Bê ez ji ku hatime heta vê de ji bo xatirê vî serokî ge em wilo şiyar kir me dest ji malê qeryayê me dest zarokê xwe qeryayê ji bo xatirê go ji me re biştexilê em pêşketinê çêkin em bi karê xwe bên girêdan yanî wilo gelekî ez wilo çîk bûm yeqîn nedikir ge ez serok bibînim heya îca ji me re ştexilî piçkî wek ê got bê av li agir bû. Piçkê kêfxweş bûm hem nema tirsa min çû. Li wir li wir bi xwe milet bi hezara bû. Heyeh bûyî sibe. Ev xort û qîz rûneniştinê dawet û kêf û hifle û çî kirinê. Ê gava ku em hatin, me got çi ji me bê xwestin em nema rûdinîn. Yanî ka çi karî bide ber me em nema rûdinîn. Ma dewleta Sûrî yek jê zalimtir hebû. Me ez heyayê varî dihatim ez her çend în her în ez ê bihatama Şamê tiştê zehmet min tanî Şamê. Mane ez bi bi felsefayî hatim girêdan. Ez bi zanebûnayî hatim girêdan bi kar û xebata xwe em zanin ku her tişt me tê xwestin. Carkê layê min got got yadê ma carkê wê ilm bê bê wele cawe girtiyê. Min got wê carkê ilm bê bê wayê birê te û hevalê me giş şehîd in jî. Mane em dawa welatekî dikin. Em neyên girtin û em ne nekevin hepsadê. Mana xwe ka me çilo de'w bikin. Hatim girtin, hatim girtin. Carekê ez û hevalkî zilam bi hev re çûn. Goya dê ana em yek bê girtin baş e, em di do bên girtin. Min got na wele yek ji me bê girtin baş e. Yanî gelek xira di me re bûn. Got bine em bên girtin cezê me 15 sal e. Ne tu min nas dike û ne ez te nas dikim ha. Min got wellehî ana bên girtin Ez qala te nakim. Ew çû dûrî min û elhemdulillah em serkeftin derbas dibûn, em nedihatin girtin. Yanî wilo girtin nedihat ber çavê min ebeden. Min digot bêm girtin, çilo bibe li ba me wilo bûbû adî. Ji ber ku me ji qediya xwe fêm kiribû. Me zanîbû ku ev ji me tê xwestin. Qîz û xortê me çûne serê çiyê me em li vir nekin. Kana xwe em ê ka çi kar û xebata me çi ne ev her çi ji me bê xwestin em ê bikin. Yanî neqla vê dawiyê ez çûm ne wek neqla dê wilo ne wilo hêbetlî bû. Heyecana min tune bû. Min carekê dît carekê min dîtibû em milet em şixulê 15 20 zilama bûn û em çar pênc jin bûn. Dîsa serok derket ji me re ştexilîn. Hevalê jin kes nediştexilî. Heta wextê ku xwarin anîn ku amade bin em giş ji piya sekinînê heva dayikek ji wilo ji hêbeta wî feqîrê rûnişt ser xwarinê rûnişt wilo li dora xwe nerî nerî kes tune rabû. Rabû wextê ku kerem bikin ew jî rûnişt du gef sê gef xwar û rabû. Serok got te têr xwar? De rûnê rûnê rûnê. Wala feqîrê fedî kir rûnişt. Rûnişt xwarina xwe hebkî kemila sûret me gişar girt û dîsa kê ser jinê xaseten ser jinê diştexilî got min min têra niza çend sala min dayî we. Kêfa xwe gelekî ji milet gelekî kêfa xwe ji milet re tanî. Milet jî gelekî wav kêfxweş bû. Sûret yeka bi yeka bi me re girt. Digot biştexilin binê vê pirsê we çi heye bêjin. Kesî me jina dey nedikir. Çend zilama wilo got. Çi gotin? Digot pirsê giran bikin. Got min em gelek min têra we daye we pirsê giran bikin. Ser çi bû ser kar û xebatê bû got yanî mesela va huqisê sal hûn hûn bindest in. Kesî ji we we dawa welatê xwe nedikir û vayê firset ji we re hatiye rabin çi kar ji we bê xwestin. Ev e, yanî daxwaza welat çi ji me bê divê em bikin. Em nekin em ê heya bi heya em ê di bin desta de bin. Çi ji we hat karê xwe bikin. Jin bi mêr bê divê hûn rûnenê karê xwe bikin. Xwedê cara siya jî ew jî bi vî karî. Ew jî wilo. Dîsa kê ez nediştexilî. Wê çaxê mala me li Şamê bû. Mala me Şamê bû hevalek tim dihat cem me. Hevalê wê mentîqê. Ew wîna got yadê tê bê ba serok min got xwezî erê wele tim bibe ba serok dîsa di riya wî re ez çûm ba serok sê car ez çûm. Ew qeşsegotinê wî û dîtina wîna ji mir bû qewet û min ji mir bû cesaret bigota çi ma min çima berê xwe da Şamê berê xwe da girtinê nedihat bîra min ji ber ku min zanîbû wacibê me ev e em dawa welatekî dikin ev wacibê me yê girtin bi kwî de bide ber me Em ez diçûm adî ebeden ez ne ditirsiyam û ez ne dilebikîm ne ez bi kêfxweşî min karê xwe dikir û bigota çi jî kê karê xwe min her bi her li pêş dixist. Derket hewşê dîsa ke saha hewşê wilo hebkî mezin bû fire bû dîsa diçû dihat û carê wilo diştexilî ji milet re. Berê çawa? Wextê xwe xatir xwest em yek bi yek me raşt destê wî na û yek bi yek jî kê sûret me pêr girt. He girtina serokatî êdî cî di televîzyona elan kir. Çi bi ter çêbû? Got ma bi min re hiznek mirinê mir çêbû. Hiznek bi mirinê ana ez yanî ez qal dikim giriyê min tê. Çiro ew serokê me yê ezîm gi em şiyar kirin kal, pîr, zarok tev de şiyar kirin û yanî herî pêşketina milet wê wê li pêş keve lê tehda gelekî mezin li me hat. Serokê ku em şiyar kirin û vî dijminî kir binê heps û zindana de em gelekî aciz bûn. Yanî eyn mirina zarê me li ber me baya zehmettir bû. Ê heval wek dayik wek dijmin em berê zanin çi ji dijmin bê wê bike, wê me ji hevdu qut bike, wê me û gerîla ji hevdu qut bike. Yanî dilê me tim bi hev re ye û çi ji me bê xwestin em ê bikin. Ma piştî vê qe kar û xebat û şehîd û û taba me ma em ê em ê ji niv re mêdev jê berdin. Çi ji me bê em ê bikin, çi ji me bê xwestin em ê bikin. Em van dinyayê gişî dikin, em bê qey kesî bi demîr wijdan tine çilo insanek di binê heps û zindana de ne kes wî bibîne, ne dayika wî, ne mehamiyê wî na. Em dixwazin ku hebkî bêhna serokê me fire bibe, mehamiyê wî na wî na bibînin. Em van dinyayê tevdî dikin yanî ev ne ti qanûnê ku çilo ev du sal nayê li kesek serokê me bibîne. Em vê dixwazin ma kam em çi bikin?